Manafort reveberi kampanyaya hilbijartine ya Trump bu u evnava hemu agahdariyen ve şartiyi ragahandın tomaru kombunen pişderiya bu. Ew beşdarê civîna 2016 bû ku di nav kurê Trump û parêzerê Rûsî da. Ew parêzera ji bo dayîna belgeyên dijî namzeta serokatiyê yan demokratan Hillary Clinton soz dabû. Niha Paul Manafort erê kiriye ku ew ê ji bo lêkolîna Mueller bê hebûna parêzerek hevkariyek temamî bike. Wî tiştek rast kir ew bi aqil tevgeriya. Kenstar di salên nodan da rêveberiya lêkolîna Whitewater yan serokê berê yên Bill Clinton kiribû. Ew ihtimalek gelekî mezin e Paul Manafort biriya şêwirmend rast diyar kiriye ku ew dikare agahiyên gelek girî bide ku ji bo eşkerekirina tiştên Bob Mueller û tîma wî werin tawanbarkirin. Bi qebûlkirina peymana dadgehî ew Manafort tenê rastê di ji heş sûcên finansî were ku ev meha borî hatibû cezakirin û ew ê ji dadgehkirina duyemîn bifilite. Peyman dikare were betalkirin ger Manafort agahdarî veşêre an jî dereva bike. Ji bo Manafort rojek zehmet e. Lê wî ji bo karên xwe berpirsiyarîtî qebûl kiribû. Trump ku piştî tawankirina wî Manafort wekî zilamek bêtirs minav kiribû roja yekşemê bi tweetek diyar kir ku tepeserkirina Mueller ya bê kanûnî berdewam dike ku sûcan bibînin. Tu carî çi plangerî li ger Rusyayê çê nebû. Daxuyaniyek koşka spî diyar dike ku sûcên Manafort ji berê kampanyaya 2016 bûye û Trump di nav da tune. Ma ew ê Mueller kanibe ji Manafort çi bigire? You only get a deal like this if you go up the chain. Hûn peymanek wisa kanî bûn bigirin. Tune eger hûn di derbarê armanca lêkolînan de agahdariyen gel li girîng peyda bikin. Li zincirê de li ser Paul Manafort heye ku ew rêveberê kampanyna Trump bû. Belkî herê dawiyê serûke. Herçi tişt were eşkere kirin, hinek de dawiya serdabek dirêj da ronahiyê dibînin. Ev alîkariya gelek baş bû ji bo gelê Amerîka. Ez dizanim ku gel dabeş bûye lê divê em rastiyê bibînin bila rastiya me derkeve. Ez bawerim Mueller di rewşekê daye ku alîkariya me bike bila afiyek çê bibe. Lêkolîna şevdariya taybetî di gulana sala borî da dest pê kir û dibe ku çend mehên zêdetir berdewam bike.